Bi rastî va pêvajoya dawî de gelek pêşniyar ji min re hatin ji bo ku ez di nav karê dewletê de cî bigirim. Min şûnê wê min hevalê xwe ew kirin yanî min hevalê xwe guncaw dîtin. Belê ez di nav gelê xwe de bim. Ez li gel gelê xwe bim. Erkê xebatekî me gelekî mezin heye. Em Yekîtiya Kurdî ku heta niha hebû hêzê Kurdî em ê va gavekî daha pêşdartir bibin. Heta niha me yanî Yekîtiya Gelê Kurd ê Partiyê Kurd çêkiribûn û Heyetekî wan hevbeş çêbû ji bo va meseleyê hevdîtinan. Lê belê niha merceî gerek e, merceekî kurdî gerek em çê bikin. Cismekî kurdî yek ji bo tevayî hêzên siyasî ê Rojava û li gel şexsiyetê ku hene em gerek çê bikin. Ez ê di wê de yanî rola xwe rabim eva yanî erkekî ser milê min e. Bi kurteyê ez ê nav ez ê nav gelê xwe de bim, li gel gelê xwe bim û û Tiştê ku heta ne me pêk neanî ew ê ku di vê îtîfaqê de em yanî kêm dibînin û gelê me kêm dibîne ji bo ku em wan jî pêk bînin em hevdira vê tekoşînê dewam bikin.